Niha jî mektûba Rêber Apo ji Îmralî peyam sersaxî şiyandiye em hev re guhdar bikin. Dema ku heval Salih Mislim koça vê dinyayê dike, min xebera koça dawî ya hevrêyê xwe yê hêja Salih Mislim êvarî bihîst. Min heta sibê ew û tekoşîna wî yad kir. Bêgoman ji bo kur, xizm û hemû hevalên wî ew êdî nemir e. Wî hêjayî gel û welatê xwe jiyan derbas kir û bû nemir. Ew welatparêzekî rastîn ê axa Sûriyeyê bû. Ew bi Kurdan re dibû Kurdekî temam. Bi Ereban re dibû hevalekî jêneger. Bi Tirkan re dibû birayekî heq. Wî Asûrî, Çerkesî jî tê de bi her etnîste, ol û mezheban re avakirina têgihiştineke mirovan ya bê. Bê kêmasî bû. Kir beşeke giring ji jiyana xwe. Ew kevirek bingehîn ê dîwarê Rojava bû ku ez her tim pê bawer bûm û ew ê her tim daimî wisa bimîne. Ez wî wekî cêwiyê Sirî Sureya dibînim ku di pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de ji nav me bar kir. Ew ê li ser vê bingehê wekî stêrkeke nemiran a tekoşîn û aşîtiya me bimîne. Şehadeta Salih Mislim ne tenê windayiyek e, berûvajî wê, ew ê heta hetayî gelê xwe, hemû gelan, netewan, dost û hevrêyên me wekî hêzeke heqîqet û xurt bike. Abdullah Ocalan 12 Adara 2026 an Îmralî, Bijî Rêber Apo! Bijî!